Careke din topxaneya Tirkiyê di berdewambûna topbarankirina bajarê Efrînê û derdora wê ve sivîlan dike armanc. Duh roja Şemiyê gundê Hemamê yê girêdayî bi navçeya Cindêrsê yê başûrê Rojavayê Efrînê rastî topên tankên Tirkiyê ên li ser sînor hat û di encam de du kesên sivîl birîndar bûn ku yek ji wan destî wî hat birîn ku tanka Tirkiyê mexfera gundê Hemamê yê sînorî armanc kiribû. Topbarankirina gund bû sedem ku jin û zarok derkevin û berê xwe bidin navçeya Cindêrsê ji metirsiya ku careke din gundê wan rastî topan were û sivîlên din jî werin armanckirin, ji ber vê jî tenê mêr û xort li gund man. Her wiha û di encama wê topbaranê de zeviyên zeytûnan yên welatiyên Efrînê hatin jinavbirin. Li gor welatiyên gundê Qirmitliq û devera Şiyê û Şêx Hedîd ku zeviyên zeytûnan ku temenê her darekî 40 ta 50 sal bûn, di encama topbarana Tirkiyê li ser zeviyên wan hatin jinavbirin. Beriya çend rojan jî navenda bajêr û gundên çend navçeyên Efrînê rastî topên Tirkiyê hatibûn ku di encam de du kesên sivîl şehîd bibûn û heştên din jî birîndar bibûn ku piştre birîndarekê din jî ji ber giraniya birîna wî jiyana xwe ji dest da. Di destpêka topbarankirina Efrînê bi hênceta topbarankirina navendên çekdarên YPK'ê, gundê Meryemînê yê Rojhilatê Efrînê ku neşteciyên wê Ereb in, rastî topan hatibû, di encam de du kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û ên din jî birîndar bûn.